Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Gulanê 2025 çarşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Yek ji damezrînerên PKK Duran Kalkan duwazdemîn kongreya awarte ya PKK ji Medya Haber TV re nirxand. Kalkan dibêje em pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi ser bixin. Duran Kalkan di berdewama nirxandinên xwe de got, Ev pêvajo piştî ku êrişên şerê taybet yên tinekirin û tasfiyekirina PKK ku hate têkbirin dest pê kir. Ev pêvajo piştî ku êrişa şerê taybet yên tinekirin û tasfiyekirina PKK ku hate têkbirin dest pê kir. Dîsa şerê cîhanê yê sêyemîn ku niha dewam dike pêvajoyek wisa pêwîst dikir. Komara ku bi paradîgmaya xwe ya sedsalî dît ku êdî nikare zîhniyeta li ser înkara Kurdan ava kiriye bidomîne ev bang kir. Wan dît ku dewlet û komar bi pirsgirêka ewlehiyê re rû bi rû ne û li vir bang kirin. Em dizanin ku Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî ji destpêka cotmehê ve bangek wiha pêş xist. Rêber Apo bersiv da banga Bahçelî. Şandeya dem Partiyê kete dewrê û piştî demekê Rêber Apo banga dîrokî kir. Ev bang manîfestoya sedsalê ye û her kesî bi vî navî nirxand. Beriya banga dîrokî Rêber Apo ji me re nameyek şand û armanca xwe diyar kir. Me jî bi daxuyaniyekê bersiv da. Ji ber ku me zanîbû wê zemîneke baş were afirandin û me di yekê Adarê de bi awayekî yekalî agirbest îlan kir. Me hingê jî dît ku gelek kes hene û hewl didin hem ji hundir û hem jî derve pêvajoyê sabote bikin. Bêguman xwesteka ji bo danîna çekan nîqaş hat kirin û her kes di azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de kilît bû. Kesên ku ji bo misogeriya azadiya Rêbertî rahiştibûn çek jî hebûn. Yanî her kesî digot em tevlî Rêber Apo dibin. Me ev yek berê di pêvajoya 2013 an de di nameya xwe ya wê demê de ji Rêber Apo re gotibû, Em rast yan şaş, serketî yan neserketî şerekî dimeşînin. Rêveberiya şer heye. Lê eger ev pêvajoyeke aştiyê be em nikarin bibin yê ku şer dixwazin. Armanca me maf in, demokrasî ye, aştî ye. Wê demê Rêber Apo ji me re got, Ez vê biryara we wekî hevrêyekî pêşwazî dikim, rêzdarî dibînim. Li ser vê bangê ez ê hewl bidim ku her tiştê ku dikeve ser milê min bi serketî pêk bînim. Ev rewş ji wê demê ve wisa ye. Ev ne rewşek e ku nû derketiye holê. Em dixwazin raya giştî jî bizanibe ku gelek nîqaş hene. Di dawiyê de her kesî tam wekî ku me dixwest nebû jî beşdariya Rêber Apo wekî îradî rêzkirina kongreyê û ragihandina biryarê pêk hat. Me ev kongre bi îradeya xwe li qadên xwe bi hêza xwe pêk anîn. Me bi îradeya xwe ya azad ev kongre li dar xist û kongreyê jî biryarên dîrokî girtin. Bakirhan, Ji bo civak ji pêvajoyê bawer bike, îqtidar dikare gavan bavêje. Hevserokê Giştî yê Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî Tuncer Bakirhan piştî civîna koma partiya xwe ya li meclîsê bersiv da pirsên rojnamevanan. Bakirhan bersiva pirsa têkildarî gavên dê di dema pêş de bên avêtin wiha got, Em tev bi bendewariyên civakî dizanin. Herî zêde jî mijara girtiyên nexweş û bi sedhezaran girtiyên di zîndanan de em ji gel dibîsin. Bêyî gavên siyasî bên avêtin jî dikare hinek tişt bên kirin. Mercên Birêz Ocalan in. Ji bo gumanên civakê yên li dijî pêvajoyê bi temamî ji holê rabin, dikare çendek gav bên avêtin. Bakirhan ji bo pirsa têkildarî berdana çekan jî wiha got, Em ne rêvebirên Qendîlê ne. Em dem Partî ne, partiyek siyasî ne. Ev mesele, meseleya teknîkî yên di navbera dewlet û rêxistinê de ne. Dê kî li ku çek deyne em nizanin. Nizanim ku hûn me çawa pênase dikin lê kongre û biryarên pkk gelekî bi qîmet in û dikarin deriyê serdemeke nû vekin. Li gorî me divê Tirkiye vê mijarê nîqaş bike. Divê mirov xwe di nava meseleyên teknîkî de nefetisîne. Em niha li ser pêvajoyeke nû nîqaş dikin. Ji bo serkeftina wê berpirsyartî dikeve ser milê me tevan. Bakirhan herî dawî bersiva pirsa têkildarî mijara Lozanê ku di encamnameya kongreyê de cih girtibû û nerazîbûnên derketin de wiha got, Heke ev pêvajo pêş bikeve hûn dikarin vê pirsê ji muxatabên wan bi xwe bipirsin. Hûn ê baş bikin, wê demê em jî bizanibin. Balûken, Êdî divê hikûmet gavan bavêje. Endamê Heyeta Îmraliyê ya pêvajoya 2023 û 2015 an Îdrîs Balûken li ser pêvajoyê axivî. Balûken di axaftina xwe de bal kişand ser van kalan. Em di rojên girîng ên dîrokî re derbas dibin. Bi taybetî piştî banga Birêz Ocalan hêviyên ji bo aştiyê şênber bûn. Ev yek tê wateya hêviyeke mezin a ji bo aştiyê. Bi giranî weke gava destpêkê tê pênasekirin. Lê bi dîtina min ev yek dikare weke gava dawî ya ber bi wê rêya vê ye ku demeke dirêje dewam dike. Balûken destnîşan kir ku di rewşa heyî de hin gav hene ku divê bêne avêtin û got, Yanê pêwîstî bi gavên welê hene ku hev û du xwedî bike, bike ku careke din ji nuqteya heyî neyê vegerandin. Divê ev yek bêne kirin. Naveroka van gavan tên zanîn û ji raya giştî re hatin ragihandin. Yanê divê gavên hiqûqî û siyasî bên avêtin. Dawiya dawî tişta ku em jê re aştî dibêjin ne tenê bêdengkirina çekan e. Di heman demê de avakirina projeyeke wekhev bi rûmet û demokratîk e. Li cihê ku çek bêdeng bibe aştî tê wateya axaftina dilan. Meseleyeke Kurd heye ku sed sal li pey xwe hiştiye. Lewma ji bo zemînê hiqûqî û siyasî bê avakirin di dema pêş de divê meclîs bi însiyatîf tevbigere. Komîsyonên wan diyar kirin di vê mijarê de bixebitin. Îdrîs Balûken destnîşan kir ku pêwîstî bi başkirin û sererastkirina zemînê civakê jî heye û got, Amadekirina zemîna siyasî û hiqûqî ji aliyê qanûnî ve û amadekirina her beşên civakê ji aliyê civakê ve wê ji bo pêkhatina aştiyê gelekî girîng be. Komaw, Em soz didin ku di riya şehîdan de tekoşîna azadî û wekheviyê mezin bikin. Komeleya Malbatên Şehîdan Komavê bi daxuyaniyekê şehîdên meha Gulanê bi bîr anîn û got, Ev meha sere serîrakirina mazlûman e, tekoşîna hevpar ya gelan e û meşa bi biryar riya di riya azadiyê de ye. Biryardariya şehîdên meha Gulanê kevirê sêgoşeya tekoşîna azadiyê ye. Bi vê mebestê em weke Komav di şexsê rêberên damezrînêr ên Tevgera Azadiyê Alî Haydar Kaytan û Riza Altûn de şehîdên meha Gulanê û hemû şehîdên azadiyê bi rêzdarî bibîr tînin. Em soza li pêşberî şehîdan dubare dikin ku em ê li ser şopa wan tekoşîna azadî û wekeviyê mezin bikin. Şîrovekarekî Iraqî, Pkk gaveke erênî avit, divê Tirkiye jî gavan bavêje. Şîrovekarê siyasî yê Iraqî Necîm El Qeseb diyar kir ku biryara pkk dîrokî ye û got, Pkk dixwaze xebata siyasî bike, îstîqrara civakî û aborî pêk bîne ji şer dûr bikeve. Pkk baş dizane ku wan mîsyona xwe ya çekdarî gihandine merhaleyekê. Ev merhale jî demokrasî ye, civaka demokratîk e. Pkk bi vê biryarê nirxên ava kirine biparêze û nirxên nû jî biafirîne. Necîm El Qesab diyar kir ku biryara pkk hin dewlet û hikûmet yên ku dixwazin di lîsteya terorê terorê de be tevlîheviyê dikirin. Hiştin pkk di lîsteya terorê de sûcekî li hemberî tevahiya gelê Kurd bû. El Qesab di dawiya axaftina xwe de got, Divê desthilatdariya Tirk bi biryara pkk weke însiyatîfeke xêrê bibîne û bêyî ku şertên li ser pkk ferz bike gavan bavêje û riya muzakereyên cidî veke. MSD'ê biryara rakirina cezayê DYA'yê nirxand. Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD biryara Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump a rakirina cezayên li ser Sûriyê erênî nirxand û dê êşên ku Dê êşên ku Sûriyeyiyan di salên dirêj de kişandin sivik bike. MSD'ê bi daxuyaniyekê teqez kir ku. Ev biryar derfetên çareseriyeke siyasî ye ku yekitiya Sûriyê û wekheviya hemû gelên gelan garantî bike zêde dike. Daxuyaniyê her wiha pênase rola avaker a Erebîstana Siûdî û hin aliyên herêmî yên piştevaniya hewlên kêmkirina krîza mirovî ya Sûriyê da û diyar kir ku ev pêşketin nîşana çirûskeke rast a hêviyê ya ji bo siberojên Sûriyê yên baştir e. Di toparana Îsraîlê ya ser Xezayê de nêzîkî 50 kes hatin kuştin. Îro serê sibehê balafirên Îsraîlê êriş birin ser başûr û bakurê Xezayê. Ajansa Nûçeyan û Ragihandinê ya Filistînê Wafa têkildarî êrişan ev agahî dan. Hêzên Îsraîlê êrişên asîmanî û gulebaran li ser malên Fîlîstîniyan li kampên penaberan a Cebeliya û Cebeliya El Beled li bakurê Xezayê pêk anîn û di encamê de 45 Fîlîstînî hatin kuştin. Kesên di êrişê de jiyana xwe ji dest dan piraniya wan jin û zarok in. Li başûr jî di êrişeke firokeyên bê mirovên Îsraîlê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.